دهو به helkefta Roja Cîhanî ya tundûtujiyê li dijî jinê roja duşemê 25 mijdara 2019 Ofîsa Jin û Zaroktiyê ENKSê daxuyaniek belav kir. Di destpêka daxuyaniya xwe de Ofîsa Jinê ya ENKSê behsa vê rojê wate û armanc û ragihandina wê kir. Rêxistina Ofîsa Jin û Zaroktiyê ENKSê her wiha got ku jina Kurd a Sûriyê karî bi tevger û viyana xwe hemî astengî û pirsgirêkan derbas bike. Her wiha dastan di qadên siyaset û rewşenbîrî bereyên şer de tomar kirin. û jina Kurd rewşenvedirxan baştirîn nimûneya jina Kurd e lê ser wê yekê ye. Jina Kurd li ser dirêjahiya dîrokê raserî qeher û sîtemkariyê hatiye û ji ber wan ramanan hat bipaşxistin. Lê îro derbasê meydanên zanist û rewşenbîriyê bûye. Êdî rêbendên tirsê derbas kiriye û rêya xwe bo avakirina civakê dest pê kiriye. Di dawiya daxuyaniya xwe de Ofîsa Jinê ya ENKSê daxwaz ji hemî hêzên siyasî û civakî yên Kurd û çalakiyên jina Kurd kir, rewşenbîriya hişyarî û zanekkirinê ji bo roberûkirina tundûtujiyê li dijî jinê, parastina wê di rêya pêşkêşkirina xolên rahînankirî re ji bo pêştevanî û pêşxistina wê belav bikin û pêştevaniya stratejiyên wek heviyê bihêz dikin, bikin. û di encam de pêştevaniya jina Kurd da ku bi rola xwe ya civakî rabe, beşdariyeka aktîv di hemî aliyên jiyanê de bike were kirin.